Ev der Reqa ye. Ev dîmenên taybet in ji bo Dengê Emerîka ne. Çekdarên DAIŞ'ê diyar in û jinên Reqayê bi rengê reş nixumandîne. Ev der jî xetên agir in di navbera DAIŞ'ê û Hêza Sûriyaya Demokratîk Qesedê li navçeya Tebqayê. Sivîl bi sewalên xwe, zarokên xwe ji dojeha DAIŞ'ê direvin û ber bi Hêza Sûriyaya Demokratîk ve Qesedê tên. Ebû Rîma beriya çend rojan ji Reqa reviya. Niha jî tevlî Hêza Sûriyaya Demokratîk bûye. Ji bo Dengê Emerîka rewşa Reqa û sivîlên wê şirove dike. DAIŞ niha dergehên Reqa çadir dike û li Dêrezor û Reqayê biryar daye ku çênabe genc û mêr bîcaman yan her cilekî medenî li xwe bikin. Divê yan kirasekî kurt be yan jî cil û bergên Qendehar û Pakistanê bin. Operasyona Reqa nêzîk bûye. Hêza Sûriyaya Demokratîk Qesedê û Koalîsyona Navnetewî haziriyên dawî dikin. Hêzên Sûriya Demokrat dê Reqayê rizgar bikin û derkevin. Tenê civata sivîl dê kar û barên bajêr bi rê ve bibe. Hêzên ewlekariyê wê li nav bajêr bimînin û asayîş dê girêdayî bi civata sivîl be. Çavê cîhanê hemû li hilweşandina paytexta DAIŞ'ê ye û hêviya xelkên Reqayê ew e ku roja azadiyê nêzîk bûye. Zana Omer, Dengê Emerîka, ji navçeya Reqayê.